Wellahî vê me em dixwazin vegerin warê xwe. Em tiştekî ji kesî naxwazin. Em welatê xwe dixwazin. Em xaneyê xwe dixwazin. Em malê me çi em dixwazin. Em zilma me dî em dixwazin. Em me xûna şehîda li erdê danî em dixwazin. Em dixwazin em vegerin warê xwe, mala xwe, welatê xwe, erdê xwe, milkê bav û kalal em dixwazin em vegerin. Mana em ketin konika em ê çi ji konika fehm bikin. Hêviya me em hêviya welatê xwe ne. Em divê bikin vegene gundê xwe, bajarê xwe, xaneyê xwe, cîwarê xwe. Hêviya me va ye. Me ku benda çi bin? Wekî dî rat tenê. Am niha çadiran dana, am bîne setê ma vaj me re milq e. Ma vaj me re ecacê, gamarê, gemşikê tiştekî. Em bajarê xwe dixwazin, xaneyê xwe dixwazin, cîwarê xwe dixwazin. Wiqas malî me çû, wiqas malî me talan bû, em bo dixwazin. Îrê em ê xwe veger welatê xwe, veger bajarê xwe bi selametî û saxiya hevalê xwe veger ba Xwedê û raca me ji Xwedê em belkî ra Xwedê te rehmekî me bike em veger malê xwe na. Ev em ê biçe. Ev qeweta me em ê biçe. Memtelekatê tol umr ê bav û kalê wan dabûn ser hev û çi dişoxilîn û ji xwe re erdek dikirîn, qesîmak dikirîn. Îro giş li dû wan ma, milkê wan ma ev çandira. Yanî hêviya me ji gelê me heye û ji serok û rêberê Kurda heye heçiyê ê mesûl û ji wan re pê tê yanî destê xwe bidin hev û bidin yek û çarekê ji Kurda re bikin. Wele hêvî me vegir welatê xwe, bajarê xwe, gundê xwe û em dixwazin heval bes li hev bikin, li hev bê kurman giş bi yek bin û maşeyê serê kaniyê vegerîn û cêşê pêşmerge dakevin me me hemet bikin. Ev em dixwazin.